Ne ez berê vî çi dibêjim yanî me negotibû yanî serê salê zemanê dawî ye. Beşê wisa ne wenî rast e mada heştan di di wê rêkeftinê de dibêje em hewl bidin heta dawê salê biqedin. Lê em dibêjin em hewl bidin em pêk ve kar bikin ku dawê salê ev pêk were. Lê em ne mana xwe ku pêk nehat êdî ev îtîfaqî rêkeftin têk çû. Şêk wisa nîne. A muhîm na em hewl didin kî pêşketin çêbin. Hewldan hebin ku dewam bike. Yanî îtîfaq ev îtîfaqa pêk were ê piştî serî salê jî dewam bike heta ku tam pêk tê. Ne ez vê barê de me yanî yek ji destkeftê herî mezin ê îtîfaqa a dehê Azarê ew e ku agirbestek heye. Di Wezareta Parastina Sûriyê de pêk va artêşekî nû ji bo Sûriyê ava bikin û Qesed jî tê de rolekî xwe yî cewaz hebe, girîng hebe di wê mijarê de. Helbet zor û zehmetî hebin. Ev niha biraderê ku niha di artêşa Sûriyê de yan jî em ê Wezareta Parastina Sûriyê de cî digirin, em dizanin xelfiyekî wan ê ew heye yanî îslamî heye yanî radîkal îslamî berê de heye. Ew jî nadixwazin xwe biguhêrin. Yanî planekî wan ê guhertinê çiqas bi ser keve ew bi wan de girêdayî. Halekî dîn Sûriyê bi şêwazekî fermî tevlî koalîsyona a navnetewî jî bû li dijî DAIŞ'ê. Ji bona YPJ ewa pişniyarê me ji bona yanî Wezareta Parastina Sûriyê ku wekî lîwaekî xas dindirî artêşa Sûriyê de xweser yanî were rêxistinkirin û wisa karê xwe bide meşandin yanî xweserobûna xwe di hundirê artêşa Sûriyê de biparêzin.